Bismillah velhamdülillah ve salatu ve selamu ala Muhammedin Resulillah emma ba'du. Gelê xişk û bira car dî vem geheştin ê bo pêşkêşkirina zincîra gunehêt mezin û anahiya Xwedê li vê xelekê de ji dê behsa guneheka gelek mezin kin û di nav me de gerek gelek berbelav e û xelk gelek çavek kêm dibînitin. Ew ji direwkirina eşkîstê Rebbil Alemînê ye yan pêxemberî wî eleyhî selatu efdalu teslîm. Ya ew kesê tu bi navê dînî xwe daxivê û tu çi ji dînî nizanî. Tu dibêjî eva henê helal e an eve heram e, yan wela boçûna min wisa ne û boçûna min eve dirist e an eve xelet e. Ya ew kesê tu hedîsê pêxemberî vediguhêzî eleyhî selatu weselam û hedîsê bi xwe ne sehîh e, tu dibêjî pêxemberî yê hû gotî eleyhî selatu efdalu teslîm. Ew bi xwe pêxemberî we negote eleyhî selatu weselam. Buya ew kesê tu tişta li dînê Xwedê Teala zêde dikê, bîd'a dikê li dînê Xwedê Teala de, tu dibêjî ev henê ji dirist e û Xwedê Teala ew tişte delîl pê nîne, belge pê neyna te xwarê. Pêxemberî eleyhî selatu weselam ew tişte negote, tu ji kîstê xwe vê dibêjê, direwa dê bal dînê wî ve, direwa ji kîstê Xwedê Teala dikê, ji kîstê pêxemberî dikê eleyhî selatu weselam, baş guhê xwe bidiyê. Rebbil Alemîn bêjit, Ve men ezlemu mimmen iftara alallahi kezîben ew kezzebe bi ayatîhî innehu la yuflihu zalîmûn. Ma kî ji wî zalimtir heye ew ê direwê bikit li ser Xwedê Teala, ji kîstê Xwedê Teala. Yan direw derêxit ayetê Xwedê Teala. Rebbil Alemîn ebed wan kesa ew kesa îflehê nabînin anku li dinya û axiretê ji ezaba Xwedê Teala qurtal nabin. Îmamê Se'dî Xwedê Teala rehmê pê bide tefsîra vê ayetê de dibêjitin, Kes ji wî zalimtir nîne û guneha wî û curmê wî meztir nîne, ev ê direwê bike di şikîstê Xwedê Teala. Û vê gotina henê yan vê hukmê henê bide di bal Xwedê Teala ve. Ji hukmê Xwedê Teala hû dibêjit an Xwedê Teala hû dibêjitin. Yan pêxemberî hû dibêjit aleyhî selatu weselam û ew xwe ne wesa bitin, bêjitin û Rebbil Alemîn vê ji vê çendê beriyê bitin, bêjit eva zalimtirîn kes e û zalimtirîn çêkiriye li ser riyê edrê. Ser riyê edrê, çi ku evet bi sebebê hindê ku dîn bêne guhartinê, ji ruh û rîça lê wê. Tiştek nedîne tu dê kê dîn. Tiştek dîne tu yê bêjê ne heye, eve ne wisa ne. Wisa nîne. Ibn Cewzî Xwedê Teala rehmê pê bid bêje taîfekê ji zana çûne bo wê bo çûnê her kesekê direwê bike di şikîstê Xwedê Teala yan şikîstê pêxemberî dê pê kafir bitin. Boçî? Çiku çi şik tê de nîne direwkirina li ser Xwedê Teala û ya pêxemberî ser pêxemberî eleyhî selatu weselam belê bo emden bitin, ji dil bitin. Çi tiştekî helal tu heram bikê yan tiştekî heram helal bikê ev e kufreka mehva. Pa kufreka mehva. Xwedê Teala dibêjetin wela tequlu lima tasifu elsinetukumul kezibe haza helalun ve haza heramun litefteru alallahi kezibe innellezine yefterune alallahi kezibe la yuflihun. Eb ezmanê xwe wan tişta nebêjin, yanî nebêjin eva henê helal e ew xwe heram bit. Yan eva heram e ew xwe helal bitin. Da ku hîn çi îftîra û bêbextî û direwê direwê li ser Xwedê Teala bikin. Direwê li ser Xwedê Teala bikin. Ew kesê direwê li ser Xwedê Teala dikin, ji kîstê Rebbil Alemînê dibin, ew îflehê nabînin. Ew îflehê nabînin. Ji ber hindê Ibn Ibn Kethîr tefsîra vê ayetê de dibêjitin eve rêka muşrika bî. Rêka muşrika bî ku tiştê helal heram dikirin, tiştê heram helal dikirin. Ev rêka çi? Bi rêka re'yê dixwe, boçûnê dixwe, handa îstîlah û di bin hindek nava de bo xwe helal dikirin. Tiştê heram helal dikirin, tiştê heram helal dikirin. Rebbil Alemîn em ji hindê dayîn paş. Ibn Kethîr Xwedê Teala rehmê pê bide dibêjitin, Bîd'e jî dikevite di bin vê ayetê ve. Çiku tişteke Rebbil Alemînê rêk pê nedaye. Rebbil Alemînê helal nekire tu wê helal dike. Vêje xetara bîd'ê gelek e û bi anahiya Xwedê dê babet li ser wê ne gotinê. Belê ew ji dikevit di gotina li ser Xwedê Teala de bê ilim. Gotina li ser Xwedê Teala bê ilim. Vêje ya ew kesê tu tiştekî helal heram dike, hişyar be. Guneha wê gelek gelek mezin e. Ev tu bi re'yê xwe û boçûnê xwe yan çiku nefsa te çi tê yan çiku heza hizba te yan qebîla te li ser e, tu wî tiştî helal heram dike yan yê heram yê helal dike. Û baş bizane ev e bilindtirîn pila heramiyê ye. Bilindtirîn pila heramiyê ye. Wekî Rebbil Alemîn bêjtin Qul innema harrama rabbiyel fewahişe ma zahara minha ve ma batan. Ya Muhammed tu bêje wana Rebbil Alemîn yê heram kirî çi tişt? Fahîşe. Ya aşkira û ya napanî. Wel îthme û her wesa guneh. Wel bexî û her wesa zulm. Bi xeyrî heq, bê heq teb'en. Ve en tuşrîku bîllahî ma lem yunezzil bihî sultana. Û tu şirkê bikê derheqa Xwedê Teala de û Rebbil Alemîn çi belge bi wê çendê nehinartibin. Ve en teqûlû alallahî ma la te'lemûn. Û hîn gotinekê bêjin ji kîstê Rebbil Alemînî û Xwedê Teala û tişte negotibitin. Ew tişte negotibit. Ibn Qeyyim dibêje sehkê, Rebbil Alemîn li vêrê guneh kirine çi? Kirine pile pile. Û ji pila sivik dest pê kir, berefiya girantir û berefiya dijwartir û heta gihiştî dijwartirîn gunehê û mezintirîn gunehê. Rebbil Alemîn ewilî behsa fahîşê kir. Piştî hingê behsa dijwariya ya ya mezintir kir çi tişte? Guneh û zilm e. Piştî wê behsa şirkê kir, piştî wê ji nîka behsa gotina li ser Xwedê Teala bê ilm. Direwkirina kîstê Rebbil Alemînî kir bê ilm. Bija eve gele gele guneheka mezin e. Gele gele guneheka mezin e em hişyar bin. Her wesa direwkirina ji kîstê Pêxemberî ji eleyhî selatû weselam her dibe direwkirina ji kîstê Rebbil Alemînî. Wek Şêx Abdullah Buxarî dibêjitin Xwedê Teala biparêzitin. Bêjit bo jî çiku Xwedê Teala derheqa Pêxemberî de dibêjit we ma yentiqu anîl hewa în huwe îlla wehyun yuha. Eve ji kîstê xwe naaxivite ew Pêxemberî he eleyhî selatû efdalû teslîm. Ji kîstê Rebbil Alemînî diaxivitin. Ew emrê Rebbil Alemînî bi cih tînitin. Her wesa Pêxemberê bîst aleyhî selatu weselam direwkirina ji kîstê min ya ew ê tu hedîsê dina sehîh belave dikî. Baş goya xwe bidê. Bêjitin direwkirina li ser min ne wekî direwkirina li ser êke dî ye ha. Dijwartir e ha. Her kesekê direwekê bikite li ser min û muteemid bi teb'en. Ne ji xeletî ve biketin. Bijit bila cihê xwe hazir bikit li agirî. Bila cihê xwe hazir bikit ji agirî. Bija ve curmek û û zêde zêde guneheka zêde zêde mezin e. Gelî xwişk û bira bila em hişyarî ezmanê xwe bin, navê dînî neaxivin, ne nûke berê xwe bidê êk heda de biçiyê fetwayekê bêjê filan tişt çawa ne di cih de bûte fetwayê de. Her re êk beqale bêjê filan tişt çawa ne di cih de bêjite wela hosan e. Selefa ne twêriya baxivin. Keseka de pêxemberî ve aleyhî salatu weselam pisyar jê kir. Pêxemberî got aleyhî salatu weselam ez nizanim. Gotê dê bo te pisyara Cibrîlî kim. Cibrîl hat pêxemberî aleyhî salatu weselam ew pisyara jê kir Cibrîlî jî got ez nizanim. Got ez ê pisyarê ji Rebbil Alemînî kim. Heta pisyarê ji Rebbil Alemînî kir Rebbil Alemînî ji nîka gotê hosane mesele. Sehkê bira, ne ne her tiştekê hat hema tu eserê maya xwe tê bikî û te çi ilm nê nîne. Tu dirayê bikî ji kîstê Xwedê Teala, ji kîstê Pêxemberî eleyhî selatû efdalû teslîm. Hişyar be, ev e curmekê gelek gelek mezin e, guneheka gelek mezin e û eslê wekî wekî Şêx Abdullah Buxarî dibêje Xwedê Teala parêze, eslê şirk û kufrê ji gotina li ser Xwedê Teala bê ilmî dest pê kir. Direwkirina ser Rebbil Alemînî. Çunku ev muşrikê he çi dibêjin? Tobe estağfirullah. Dibêjin mesela Îsa kurê Xwedê ye. Ê heve gotinek bêbextiyek û direweke li ser Rebbil Alemînî. Ew ê çi dibêjitin? Ev ê hedê bin şefaetê bû mekin li dev Xwedê Teala ve. Hîm Xwedê kin ev ne gotina li ser Xwedê Teala bê ilm. Ev ne direwkirina ji pîsê Rebbil Alemînî. Bije eslê şirkê û yê kufrê ji gotina li ser Xwedê Teala têt bê ilm. Gotina li ser Xwedê Teala têt bê ilm. Rebbil Alemîn me we ji vê guneha hinde mezin biparêzit. Wesselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.